Şandek berfireh ji Encumena Xocehî ya bajarê Hesekê sersaxiya malbatê pakrewanên teqîna firna taxa Salihiyê dikin. Di vê sersaxiyê de Beşar Emîn endamê Navenda Siyasî ya PDKSê axivî bi navê Encumena Niştimanî Kurdî. Kurd xwe bikin yek, Kurd û Ereb û Siryan xwe bikin yek, ev li tê ha tev li dijî terorê, tev li dijî DAIŞ'ê, tev li dijî îrhabê bisekinin. Lê lilesef hetanî îro jî ev ibret ji me re cî negirtine di nefsa me de, cî negirtine di nav me de. Dibêjim bi navê Encûmena Neştimanî Kurdî em sersaxiyê ji malbata şehîd re û em sersaxiyê ji we tev da re û ji miletê me tev da re û ev şehîd û hemû şehîdê ê vê bûyerê û ê berî wê bi rastî şuhedayê me tev dan ê çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi Siryan bê û ji me tê xwestin yekdestî, yekrêzî. Li vî konê sersaxiyê birêz Beşîr Ebdilqadir axivî bi navê malbata Pakrewan Welat. Cihê werişî em terhem dibin ser şuheda tev di şuhedayê me bûn çi kurd çi ereb in DAIŞ û ev yê tîrorist keskî nas nakin ev ne bê dîn tenê ne ev bê însaniyet in jî û nama wan ji me re ji bo ku miletê me cî warê xwe terk bike em sozê didin bi xwîna van şehîda ku em ê bibînin cî warê xwe û em ê dîfaa însaniyeta xwe mebadê xwe bikin û em ê dîfaa kerameta xwe vî bajarê hanê bikin. Nivîskar Îmran Yûsif, endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd, yek ji birîndarê teqînê axivî li ser vê bûyerê. Dem berî fitora bi çend deqa bû ez dibêm belkî yanî saet dora 7:30 bû. Ez di wir derbas bûm min dît ser firinê sivik e gelek ezme tune bû û roja din jî cejn bû divê min nan anîbaya. Ez daketim ez çûm ser firinê dora em karin bêjin dora 30 hebî ser firinê hebû. 25 ji wan ji kesên sivîl bûn. Dora eskera jî dora 10 heba hebûn û pênc şeş pîrek û zarok jî hebûn. Ez şolê 5 deqa min nanê xwe stend. Ez min cade qut kir, siyara min sekinî bû li aliyê din. Ez li siyarê siwar hatim, ez meşiyam hinekî ez bûm himberî firnê û teqîn çêbû. Di wê teqînê de wek pêlek agir ji alî firnê dihat. Ez wek şewtekê di serê min çêbû. Ez pêş diçûm hinkî, ez ji siyarê daketim, min li alî firnê nerî, gi ew kesê gi ser firnê sekinî bûn tev dê li erdê bûn. Perçeyê laş li hawîrdorê bela bûbûn. Bi rastî dîmenek gelekî nexweş bû. Karekî xwekuj bû, karekî terorîst bû. Teqîna firna Salihiyê li bajarê Hesekê sedema teqîna xwekujekî li ser firnê êvara cejna Remezanê û di encam de nêzî sîh kesî jiyana xwe ji dest dan ji bilî birîndara. Dara Ebdo Hesekê, Ark.